Li Almanya bajarê Kölnê heye, bi Îngilîzî jê re dibêjin Kolonya, bêhna Kolonya zanin nas dikin. Her kes ku mirov li destê xwe dike, yekem car li wî bajarî derketiye. Ji ber wê yekê jî navê Kolonya navê Koln e ku bi Îngilîzî Kolonya ye. Bajarê Kölnê bi xwe jî bi kenîseya Domê navdar e yan jî katedrayiya Domê. Li ser çemê Raynê hatiye avakirin û di nava bajarê Kölnê re çemê Raynê derbas dibe. Hinek kes dibêjin Dom di nava Kölnê de weke ruhekî di bedenekî de be. Di sala 1880 de her du bircên wê kelîseyê hatine temamkirin. Wê demê bilindtirîn birc bûn li dinyayê. 157 metreyan bilind in. Di Şerê Cîhanê yê Duyem de jî sala 1945 an 14 caran Ew kenîse hate bombebarankirin, zerareke gelekî mezin dît. Lê her du birc li ser piyan man. Min hez kir di destpêkê de Kölnê û Domê hûn nas bikin, piştre ez ê werim ser meseleyê. Mesele çi ye? Penaberekî Sûrî li Almanya minyatora kenîseya Domê bi perçeyên daran yên biçûk çêkirine, yanî domeke biçûk çêkiriye. Ew penaberê Sûrî navê wî Fadil Xidir e, ji Helebê ye, misilman e, lê dibêje çêkirina Kenîseya Domê, minyatora wê yek li cihên herî ku ji cihên herî pîroz e ji bo katolîkan, ew dixwaze bi wê yekê bêje ku hemû însan û hemû ol dikarin bi hev re bijîn. Ev kenîseya Kededral a Kolnê ya Almanya ye. Ev jî peykerê wê ye ku penaberê Sûrî Fadil Xidir li Almanyayê çêkiriye. Dema Fadil kenîseya Kedetral dît ne tenê bala wî kişand, lê ew hez û hizir li ba wî çêbû ku peykerê wê mîrateya cîhanî ya UNESCO'yê ji daran çêbike. Xelk li derdora kedetrala ku wî çêkirî kom bûne, lê dinêrin bi hûrbînî kar li ser hatiye kirin, tu cudahiya wê Ji kenîseya Kededralê nîne. Destpêkê ku ez hatim bajarê Kolonê, vê kenîseyê gelek bala min kişand. Ji ber vê yekê min di sala 2016 de biryar da ku dema wextê min hebe ez dest bi çêkirina katedralê bikim. Ji ber vê yekê min di sala 2019 de dest bi çêkirina wê kir. Fadil misilman e û dibêje, Çêkirina peykerê katedralê ku yek ji cihên herî pîroz yê kasolîkan e, gihandina peyama bi hev re jiyanê ye wekû çawa li Helebê hebû. Dema em li Helebê bûn cîranên me yên krîstiyan û mişteriyên me yên krîstiyan jî hebûn. Ji dikana me tişt dikirîn. Cudahî û pirsgirêkek di navbera mizgeft û dêrê de nebûn. Me hevdu vedixwand malên xwe. Lewra ti pirsgirêkeke min di çêkirina vê kenîseyê de nebû. Peyker du mitra bilind e û yek point 40 mitr berfereh e. Bi amûrên peykersaziyên bavê xwe ku temenê wan 50 sal zêdetir e û ji Helebê anîbûn çêkiriye. Niha peykerê wî li navenda mêvanan li hemberî avahiya orjînal ya Kededralê têne pêşandan. Edlîn Qasim, Rûdaw. Mala we ava temaşe kir û heta bulteneke din her di xweşî de bin. Xatirê we.